Şeşê Adara sala 1975 a di civîna OPECê de û bi endezyariya Wezîrê Derveyê Emerîkî Henry Kissinger û di bin çavdêriya Hewarî Bûmidyen, Şahê Îranê û cêgirê Serokê Iraqê di wî demî de Saddam Husên, levhatina Cezaira xiyanî dijî şoreşa Kurdî rû dan. Endamê Mekteba Siyasî ya Partî dibêje, ew dem çûwe ku Kurd bibin gerewa levhatinên herêmî û duwelî. Heye teqdîra me de 1975 di çerxa bihurî de demê herba cemidî navbera şerq û xerbê de îro ne ew wextê. Îro Kurda rolek mezin leystiye û xasten cenabê Serok Mesûd Berzanî Dengê Kurda û mewqifê Kurda giyandiye her astayê nav hêzê navdewletî de, Umum Muttehîdê, dewletên Ewropî. Îro Kurd tên pêşwazîkirin ala Kurdistanê ne wek demê bihorî de di tariyê danê qeda û û Kurd tune dikirin ne wek hingiye. Îro mesalihê duwelî di minteqê de nê Kurda diqedin. Teqdîra me de Kurd nema dîtin vedigerin wa rojên tarî û nexweş Kurd dê bi ser bikevin, qediya Kurdî wê bi ser bikeve. Rêberekê Şoreşa Eylûlê li Kurdistana Sûrî dibêje, Me got Kurd nema, lê piştî şeş heyvan name ji me re hatin û dest Şoreşa Gulanê û serkirdeya demikî hate ragihandin. Sewra Iraqê ya rehmetiyê Mela Mistefa wextê şikest, me got mala me xirabî çû. Piştî şeş heyva ciwab hat. Ciwab hat sê mektûb rê kirin. Da murasilekî da me anîn, yek da min, yek da Hacî Abdullah Husên Basrînê, yek da mala Subhiyê Şêx Ribeyê. Ji me tê de deynabî gotvî rehmetî gotvî mo hûn karin alîkariya me bikin înşellah Kurdistanê şêrî nêzîk nedî ser destê însanê me xist. Û xelkê dest pê kir xizmeta xwe kirin. Xizmeta xwe kirin yanî taze jî. Û roj bi roj pêş ket heta gayv. Welatiyek din bîrê xwe divegerîne û ewa rojên sext li bîra xwe tîne. Û di meşa alî me wextê sewra kurdî şikestî em gelek bi êşan. Niyar me çêbû. Piştî şeş heft heyva Taban birî çû hat û hin wala pêşmerge ji Îranê dîsa vegerane ewê û em hingî pê mebsûtir bûn. Pê keyfa me xweş bû wextê vegeran. Piştî şeş heyva heyva heftê hingî vegeran dîsa dest sewra xwe kirin. Ev tawankarên dijî miletê Kurd plan pêk anîn, çarenûsê wan kirêt bû. Şahê Îranê balefira wî li ezmana ma û kesekî pêşwaziya wî nekir û hewarî Bûmidyen mirin dikirî û bi dest nediket werîsê dadevaniyê sukra Seddam Husên şikand û rastiya doza Kurd û bi himmeta Şoreşa Gulanê aleya Kurdî li ser Berlemanê Kurdistanê bilind hilda. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.